Hac Dabban Serokê Nivîsgeha Aborî ya Karkeran Orya Hac Ehmed Seroka Nivîsgeha Cotyaran hate lidarxistin. Li gorî zanyariyên ku bi destê malpera Rojava News ketine Partiya Be'es ya rejêma Sûriyê mehane civînan ji bo endamên xwe li dar dixe. Di 10 rojên borî de 194 kes li Ğuteya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê hatine kuştin û 759 kesên din jî birîndar bûne. Rêveberiya Tenduristiya Azad li Şam û gundewarên wê di daxuyaniyekê de ragihand. Di encama topbaran û armanckirin bi mûşekan ji aliyê rejêma Esed û Rûsya li ser bajar û bajarokên Ğuteya Rojhilat 194 kes hatine kuştin û 759 kesên din jî birîndar bûne. Di nav wan de jî jin û zarok hebûn. Rêveberiya Tenduristî ku girêdayî bi hikûmeta demkî ya opozisyonê eşkere kir ku ji wan qurbaniyan 38 jin û 22 zarok hatine kuştin û 140 zarok û 122 jinê din jî birîndar bûne. Di encama bombebaran û topbaranê ziyaneka madiya mezin gehiştiye mal û milkên welatiyan û jêrxaneya bingehên serekeyên xizmetguzariyê hatine têkbirin. Berpirsiyarê Nivîsgeha Şanderên Navdewletî ji bo Sûriyê got ku hîna biryara beşdariya Netewên Yekgirtî di Kongreyê Sûçî de nehatiye standin. Michael Conti berpirsiyarê Nivîsgeha Şanderên Navdewletî ji bo Sûriyê ji Ajansa TASS ya Rûsyê re ragihand biryara ku gera nihan ji civînên Cinêfê di vê mehê de birêve biçe lê hîna roja birêveçûna gera nihan ji civînên Cinêfê nehatine destnîşankirin. Derbarê beşdariyê di Kongreyê Sûçî de Michael Conti got tu biryar derbarê beşdariyê di Kongreyê Sûçî de nehatine dan. Doh jî Nasr el Herîrî Serokê Şanda Danûstandkar ya Opozisyona Sûriyê ragihandibû ku gera nihan ji civînên Cinêfê di 21 vê mehê de wê were lidarxistin wê bo dema sê rojan berdewam bê. Sergey Lavrov Wezîrê Derve Rûsyê got ku Kongrê Diyaloga Niştimanî yê Sûriyê wê ji bo serkeftina civînên Cinêfê alîkar bê û aliyên opozisyonê yên daxwaza çûna Beşar el-Esed dikin divê bêne perwerdekirin. Wezîrê Derveyê Rûsya dibêje bi alîkariya Tirkiye û Îranê amadekariyên Kongreyê Sûçî ku biryar e 29 û 30 vê mehê de bê lidarxistin gehiştine qonaxeka gelek pêşketî û giring. Sergey Lavrov Wezîrê Derveyê Rûsyayê di çarçoveya pêşwazîkirinê li Mihemed Cewad Zarîf Wezîrê Derveyê Îranê ragihand. Ji ber danûstandinên Esîtana yên ku Rûsya û Tirkiye û Îran serperiştiyê dikin civînên Cinêfê bûne cihê giringiya navdewletî. Ji aliyê xwe ve Mihemed Cewad Zarîf got ku ew ê di karkirinê de li gel Tirkiye û Rûsyayê ji bo lidarxistina Kongreyê Sûçî çareserkirina krîza Sûriyê berdewam bin. Her wiha Lavrov got ku Kongrê Diyaloga Niştîmanî yê Sûriyê ji bo serkeftina civînên Cinêfê wê alîkar be û aliyên opozisyonê yên daxwaza çûna Beşar Esed dikin divê bêne perwerdekirin. Sergey Lavrov di dawiyê de got ku wî ji Stefan de Mistura şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê giringiya Kongrê Sûçî ji bo dîtina çareserkirinê ji krîza Sûriyê re daye xuyakirin. Berî niha jî Mewlûd Çawîşoğlu Wezîrê Derveyê Tirkiyê got ku aliyên bêne vexwendin ji bo Sûçî wê bi razîbûna Tirkiye û Rûsya û Îranê bin. Berdevkê fermî yê Serokatiya Rûsyê got ku Rûsya û Îran û Tirkiye derbarê çareseriya siyasî ya Sûriyê de di peywendiyan de berdewam in. Dimitri Peskov berdevkê fermî yê Serokatiya Rûsya li ser banghêştkirina her du balyozên Rûsya û Îranê li Tirkiyeyê got Cihbicihkirina rêkeftinên taybet bi deverên kêmkirina astê şer û veguhastina proseya siyasî li Sûriyê û amadekarî ji bo lidarxistina Kongreyê Sûçî pêwîstî bi peywendiyên berdewam hene. Di navbera Rûsyê û Tirkiye û Îranê de daxuyakirin ku ew ê pêwîst e ji bo Sûriyê têkirin. Duh Tirkiye her du balyozên Rûsya û Îranê li Enqere li ser binpêkirina rejêma Esed li parêzgeha Idlibê banghêşt kiribûn. Berpirsyarekî Koalîsyona Opozîsyona Sûriyê dibêje ku Rûsya û Îran bi biryarên navdewletî yên taybet bi krîza Sûriyê ne pabend in û her du welat li gel rejêma Esed hevpar in di encamdana tawanan de li dijî sivîlan. Uqab Yehya, endamê Desteya Siyasî ya Koalîsyona Opozîsyona Sûriyê di çarçoveya civîneke nwênerayetiya koalîsyonê li Tirkiyê ragihand ku Moskow bê dengî û destkurtiya civaka navdewletî ji bo parastina berjewendiyên xwe û çareserkirina krîza Sûriyê bi kar tîne. Wezareta Derve ya Fransa fikara xwe derbarê êrîş û pêşveçûnên rejêma Esed li gundewarên Idlibê û armanckirina Idlibê de diyar kirin. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derve ya Fransa bang li hemû aliyan kir ku pabendê bi rêkeftinê rêkeftina kêmkirina astê şer ku li Asîtane lihevkirin li ser hatiye kirin bikin û pêşhatên li Idlibê rû didin bi bi binpêkirin ji yasaya navdewletî re binav kirin. Wezareta Derve ya Ferensa bombebaran kirin ji aliyê rejêma Esed û hevalbendên wê ve li ser Idlibê nexasim li ser sivîl û nexweşxaneyan şermezar kir. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku bi pêngavan li hember bikaranîna çekên kîmyewî li Sûriyê li dijî sivîlan ji aliyê rejêma Esed ve bavêje. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji hikûmeta Rûsyê kir ku siyaseta xwe biguhere û piştevaniya Encûmena Ewlehiya Navdewletî bike ji bo sezadana berpirsiyarên rejêma Esed yên êrîşên kîmawî encam dane. Di raportekê de rêxistina Human Rights Watch eşkere kir, di vê hefteyê de dema birêveçûna civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de mijara bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê wê bê gotûbêjkirin û got divê her 15 welatên endam nameyeke bihêz ji bo rejêma Esed bişînin û di namê de bidine xuyakirin ku berpirsyarên rejêma Esed berpirsyar in li bikaranîna çekên kîmawî û di paşerojê de wê bêne dadgehkirin. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji Encûmena Ewlehiya Navdewletî kir ku pêngavan li hember bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê li dijî sivîlan ji aliyê rejêma Esed ve bigirine ber. Rêxistina navhatî da xuyakirin ku di encama êrîşên kîmawî de bi dehan kes bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dane û rêxistina Human Rights Watch tekez kir ku belge li ber destê wê hene ku rejêma Esed di sala 2017 de bi çekên otonomî êrîşê Xan Şêxûn kirine. Rêxistinê di raporteke xwe de got ku Rûsye alîkariya rejêma Esed kir da ku ji berpirsyaretiya êrîşa Xan Şêxûn bireve û bêje ku grûpên çekdar êrîşa Xan Şêxûn encam dane. Di raportê de Human Rights Watch daxwaz ji Mosko kir ku piştevaniya Encûmena Ewlehiya Navdewletî di sezadana berpirsyarên êrîşên kîmawî li Sûriyê bike û tekez kir ku divê Rûsye alîkariya tîmên lîkolînê li bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê bike û ew jî ji ber ku li Sûriyê tawanên cengî hatine encamdan. Ji ber rewşa aborî ya xirab penaberekî Sûriyê li Lubnanê li pêş baregehê Neteweyên Yekgirtî xwe şewitand. Duh penaberê Sûriyê yê bi navê Riyad Xelef Zîbo 43 salî ku bavê çar zarokan e û bi xwe ji bajarê Helebê ye, xwe li pêşiya avahiyeke Netewên Yekgirtî şewitand û bi giranî birîndar bû ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Hevjîna wî penaberî ji bo ajansa France Press got ku hevjînê wê ji ber hejariyê xwe şewitand û ew rewşa wan ya aborî xirab e û hevjînê wê li kar digerê de ku debara jiyana wan bike. Ev çend Ev çend meh in Programa Cîhanê ya Xwarinê ya Neteweyên Yekgirtî alîkarî li ser 20,000 malbatên penaberên Sûriyeyê Lubnanê birîne. Rewan Mihemed zarokekî bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyeyê ye û ji ber dengê xwe xweş kariye xwe bigihêne qonaxa dawî ya programa Kurdistan Kids Voice. Loran Mihemed xortekî nû hatiye, ji berî pênc meha ve beşdarî bernameya Kurdistan Kids Voice bûye. ku beşdarên bernameyê zarok û xortên nûhatî yên her çar parçeyên Kurdistanê ne, di maratoneke hunerî de rikaberiyê li ser xweştirîn deng dikin. Loran li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê di pêncê çileya 2005an de li taxa Qanaswês a rojhilatê bajar ji dayik bûye û di pêla penaberiyê de bi malbata xwe re berê xwe dana Herêma Kurdistanê û li Kampa Domîz a ser bi parêzgeha Duhokê ve niştecî bûye. Piştî ezmûnên bernameyê li Duhokê di 27ê meha nihan 2017ê de yekem car Loran li pêşiya Komîteya Navbendî a Programa Kurdistan Kids Voice rawestiya û behremendiya xwe bi zelalî daxuyanî. Ji wê demê ta va qonaxê berê dawî navê xwe û Qamişlo her bi xweşî û serkeftin bi dest xistiye. Bî. Saxbî. Navit? Loran. Loran? Xelkî kuê Loran? Kurdê Qamişlo. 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 Zor bi xêr hatî. Tu çend sal î? 12. 12? Tu li Hewlêrê dimînî? Na wala. Ez Duhokê dijîm. Tu li Hewlêr Duhokê dijî baş e. Kamîreya AK rewşa hunermendê paşerojê Loran Mihemed ji nêzîk ve şopand. Duh êvarê ew li pêşengeha bavê wî dît. Loran ser jiyana xwe ya rojane û kar û xwendina xwe ku li dibistana Rojava a Kampa Domîz xwendina xwe tê de dike wisa ji ARKê re got. Ev nêzîkî sê heyve ye ez di programê Kurdistan Kids Voice de beşdar bûme û min gelek şûr ser xwe kiriye, ez teebîme ser xwe û min gelek fêdey jê kiriye. Armanca min ew e ku ez navê Qamişlo bilind kim û bime estêrek ji wan estêreyê di hunera kurdî de. Ax tu bi kulî dilo dilo. Loran ji destpêka beşdariya xwe ve ta van qonaxên dawî her stranên kurdî yên resen ku di folklor û keltorê kurdî de sax û xweş dimînin û hunermendên kurdistanî yê herî navdar strandine bi dengê xwe yê taybet li ser depa bernameya Kurdistan Kids Voice distrîne. Loran li ser ezmûna xwe di vê bernameya Kurdistanî de ku cemawerekî berfireh li Kurdistanê û Ewropayê lê guhdarî dike û dişopîne, nerîna xwe anî ziman. Ez gihiştime qonaxê dawî hêviya min ew e ew kesê ku li Rojavayê Kurdistanê, li Ewropa, li Herêma Kurdistanê ku alîkarî min re kirine, piştevaniya min kirine, ew hêviya min ew e ku ew ser piştevaniyê xwe bimînin ji min re bikin. Ez gihiştime qonaxê dawî, ez ne tenê bi dengê xwe ez ê xwe pêş xim, divê hindek ew xelkê me yê Rojava li kîjan deverê bê ew alîkariyê min re bikin da ku ez bime estêreke ji Kurdistan Kids Voice. Komîteya Navbendî a Programa Kurdistan Kids Voice ji deng û bikaranîna dengê Loran di bernameyê de pir razî ye. Hunermendên Kurd yên navdar ku endamên komîteyê ne, her yek ji wan bi awakî serkeftinê ji Loran re dixwaze. Pesnê Qamişlo li gor nerînên xwe tînin ziman. Zayî hîwayekî çawa bi min tê ye, hîwayê min ew e ku ez te dibînim wekî Mihemed Şêxoyekî nû yê. Rastî bêjim. Û dengê te zor zor xweş e. Zor ciwan eda dikî û miqam û hemû tiştek ustadane dibêjî. Îşallah te dibînim wekî mamosta Mihemed Şêxo. Li pişt serkeftinên Loran ji bilî dengê wî yê nazik û bihêz, dê û bavê wî jê re piştevan in ku her du jî endam ne pir zîrek bûn di Koma Narîn a Huner û Folklora Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê de. Bav hunermend e û perwerê folklora Kurdî ye. Ew jî piştevaniya kurê xwe bi hostayî dike. Hêvîdar im înşallah wê di vê programê de bi ser bikevê û di pêşerojê de jî karibê xizmeta huner û folklorê Kurdî bike. Hêviyên Loran ji cemawerê wî hene xwest ku biriya Arkê nameya xwe bêje. Stêrka Qamişlo ya nûhatî bi mowalekê diyarî miletê Kurdistanê bi taybet Kurdên Rojavayê Kurdistanê û bajarê Evînê hevdîtina xwe bi dawî anî. Bo bernama Ark, Elî Omer, Kampa Dumîz. Û derdêt û derdê dilê min giran e. Giran in giran. Bajarê Dêrkê yek ji bajar û deverên kevnar yên Rojavayê Kurdistanê ye. Gelek navên wê hene û gelek pêkhate lê dimînin. Pênasîn û dîroka bajarê Dêrikê di vê raportê de lê weke diyar e kêşeyeke teknîkî heye. Sibênê û jore bê pêşkêşkirin ew raporta derbarê dîroka Dêrikê ku hatiye hazirkirin wê sibe bê pêşkêşkirin. Weke di destpêka bultena xwe de me amaje bi çendê kir ku diya Emîr Hamid ji bo erkê behsa çîroka revandina Emîr dike, niha jî kam bi hev re li wê çîrokê guhdar û temaşe bikin. Û ew çar salê li hemên wan da çûyî. Û em digerin me ne Dêrikê hêj, ne Serê Kaniyê hêj, li vê qonkişkê du car sê cara çûm Qamişlo Asayîşa Giştî. Ez çûm mekteba Tevdem, ez çûm cem Qalîle ê Qamişlo. Em derin ku gavê hevê heftê xwe li me ragirin û ga dibê ne cem me yî û her yek ji xwe peyvekê dike. Û Xwedê ket sala pênca çavê me li mirê Xwedê û li wî riya wî û kes kî nabîne. Ne tu kes û alaj me bê. Ne ehzaba rokê got em ê lê bigerin em ê qalayî bikin. Û ne apoçiya xwe dayî ber. Û ji hundir mû de hemê girtî lawê min birin û çûn em Remezan. Ka ev bi ku dibirin? Tu zembê layê min tune bû. Tiştê wî xeyata xas bû. Xeyata şexsî layê min tune bû. Û em Remezan ka ku çûyê sax e heyê tune ez nizanim. Hema min tiştek fehm bikira ev lawik heyî û Xwedê Teala qet a biçûk way dikim roj roj me bir ser textora na a biçûk a ser wê. Qera bavê dibikem axa û têstiyê min digirî maçiskî yadê qurbanê negirî yadê ma tu ji bo bavê min digirî. Û Xwedê em çavê me li riya wî çavê me li peyvekê em dikin û nakin ne ne ehzab û ne milet û ne apoçî û ne kes ne qal dikin û ne lê digerin wexta ke apoçiya birî gelek lê me bidin û ne birî ew îro Mesûlê Sûrî ne ew îro dewleta Sûrî, hikûmeta Sûrî gerek ew lê bigerin. Ma muxaberatê çi ne? Mane gerek bigerin ji bin erdê derxin derxin. Ê givêr derket çû û got çûm cem wî. Lawê Hemed Eliyê Medê bil herf el wahid. Ez çûm hatibû got terî bi wan re çûm. Ew û di dê de û layê min û di dê yekî dima. Lawik û fetrakê ku hatî girtin û ew kirin bine skencê ji qewla wan ve. Hat berdan. Ez çûm cem Şah Hemîd û wê ca ya bo Tirkî werê heyî got her cem layê me dê. Ez çûm cem layê me dê min got law law metirse û ez tişkî te nakim me jî şîrît girtiyê telefon û em secilîn hayî jê tune yî. Ewil jinayî der xwe da min got dada em der xwe nede û nehatim wer şer. Sualek kir tê ji min bêj û ez ê herime. Got mêrê min nermal min got mêrê te wa li qehwê pêk hatin ji min gotin reşandin pê wî hat newêrî bû xwe bisparta me. Ê got revandibû. Êk bi wîr çûbû. Êk istixbarata ew biribûn. Îca ew emîr bi ruh û canekê bûn min dî hat cem min rûnişt. Min got ji min rast bêjî ew Xwedê wekîl bê û tiştekî kes bi te nake. Û carekê layê me dê gomriyê rep rep hat got pênc çar pênc heb miseleh û girtin derî. Emîr jî sê telefonê li ber wî nê li devanê te nesaxî ala esas ser wî emelî bike. Got ketin derî. Got Emîr rabû got heval bi ser ez ji we tiştî bêjim. Gotî deng ji we çêva bê we kişand ser re dikin. Û piyê wan girtin layê me dê got deng ji cîrana bihatayê wê em berdana. Cîranê me derin disekirin dinerin sîzoka gumrika Dirbêsiyê yî. Îstixbaratê esayîşa Dirbêsiyê ne. Û got rahişt me em birin. Got em birin camê me girêdan û em birin. Got em çûn. Lawik ê Ereb dibê em çûn birin serê kaniyê. Her kir halê xwe muqabele bi me dikir. Got ez û Ekrem tev di got em berazan. Got me nizanî ne emîr hatî ne nehatî. Got em hatin got me wexta gew hatin weqa me bigirin got min telefona xwe di ber xwe di ber re hewşa we da. Got em vegeriyan tarî bû got min lawik hilda di hewşê ket hewşê û got raş telefona xwe min bir got min dî layê apê wan hatî hundir ketî hundir. Ka çax radê dewsa mabûn em nizanin çi mayî çi nemayî em nizanin. Got derî agirê wan biribû hundir agir ji xwe li hewşê dadabû ji bo agir ber agir bin. Agir birî hundir. Kilît bi emîr rê kilît birî. Derî xwe girt kilîta xwe bi xwe re bir. Got min dî em hatin ki derî têlkirî girtî derî hewşê jî girtî. Got em hatin malê û em jî van layê apê wî bi hatî agirê wan birî hundir dîtî ew birine. Derijin kêr wê jina bûka me dêr dibê laye deripê mêrê xwe dikevte rî em giyaştê vegerandin. Ê me dirok qediya. Hatî devê derî dibê ka keder me got ne li malê yî. Got vegeriya çû car hat got ka keder me got ji bo çî? Got telefona Emîr li vir e Emîr jandî wayê hatî ew ê ez ê telefona wî bibim pêşiya wî. Way telefona erdî mir peyvî gotî bira telefona min bî bê. Me got ya we telefon bi kederê wa keder çûy beled. Keder deri beled cîranê andê ya bo do pêrê varî min daxemê kir ser mala we amîr û hevalî bi hever çûn. Istixbarat bûn. Istixbaratê asayîşa Dirbêsiyê. Bi sîsoka gumrika Dirbêsiyê bi îsbat birin. Mijnayê me dêr got law Na wele sekinîn. Layê Şêx Cemîl got. Wa layê Şêx Cemîl, layê Hemed Gurî gi şahidin hatin sekinînê. Bi dîdê wî got ya bo belkî hineka di riya wan xwe werê kiribin. Layê me rê wan nas dikir. Got na. Got apo çî bûn bi seriya got erê, bi dev ne got erê. Elmuhim tiştê wan çêbû giş mir got. Min got te çima ji Aldar re negot, te ji Mesûd re negot. Min dî hêsrî wî herk. Got zana laliyê mala we nerm agir dike zevam de. Got ez derkevim ser rê ez ê bên kuştin. Got tehdîd li ser me heye. Got wer cayê giriya got law got em nema bi şev radikevin ji ber tehdîda. Em newêrin bêjin. Ê min got Xwedê ji we razî be. Ez hatim malê Şêx Hemîd û Hesen got te ça kirin got li hal hikûmete be. Min got ya bo hatiba girtin di riya me rê lazim bû me dawa xwe esqat bikira. Ne werî ma bihata berdan. Got ew gir ji mona ki kes dide. Xelkê kaxa davêtin hewşa wan digot hûn emîr bernedire me we bikujin. We girt û himayeta wî kir û we nehişt bi peyv jî min kurê. Û law lawik rabû giriya got bi Xwedê min dilê xwe got tu zanî tiştî nabêjî got ez tişkî nizanim. Rabû ez hatim malê. Layê xalê me Ebû Rêzan Mehmûd Erebo layê birê ca min e. Gole ilm hatî dibêjin heçî girtî hatine berdan. Ez rabû serak camêrekî wek te hat got hey demê te bibin ez çûm. Ka Ebû Rêzan min dî hat merheba min got hele wsale vir wê de. Got min got ka lawo min dibê hevsî hatine berdan ma emîr nehat berdan dibê ma emîr li cem me yê. Ma tu me emîr biriyê. Kî ji lo kuştir bû? Mehmûdê Erebo, Ebû Rêzan. Wela rabû min got ne cem we yî got na hêm got saeta te xweş bê. Ê got her bira yek layê me dê bigirî demançê serî wî xê û gişî te min kurê û tê bînî asayîşê em got el fitnetu eşeddu minel qetlî. Ji bo layê me dê jî bê kuştin. Na babo bi serê me hat bira serê xelkê neyê û bi xwedê vay kaxed berî ku hûn bêjin hîn hûn derin siyasetê ez jê vedigerim. Vay şirîdê wêrîka min de yî û bi xwedê ez narim layê me dê nabim û ez emrê min ji xwedê re tiştê xwedê anî serê min bira nîn serê kesî dî. Ez hatim malê ez rabûm çûm tu nabê derim mekteba yasar sûretê min digirim dişînim ji Aldar Xelîl re. Aldar Xelîl Divê ez dixwazim ez camî bibînim. Dişînin tê dirbêsiyê keçikê min herdu derin min got ka ma keçikê min çûn çi safî kirin û çi zanin û çi safî bikin. Bi Xwedê keçikê min rabû Adar Gwazê em cem dayê. Ew Elhama Ehmed hatin cem min. Got dayê em da te sekinî hema serê qetekî destê me xe em zanibin em karkî bikin. Min got baba ez ê werîsekî destê we xim. Min got, Bi Xwedê layê me tê ji min re ev got û ji min re dibêje mîr asayîşê ji bo wî bigirin min nehiştiye. Û layê min îstixbaratê asayîşa li Rûsiyê got. Û bi Xwedê layê min tu tiştek nekir û illeh. Xeyata şexsî dayê min re bû hevalê dora wî tuhmayê mezin kirin. Xaltî Batîbar hûn dizanin mesela istixbaratê asayîşa Dirbêsiyê kirin. Navê ne PYD ne pkk ne bê pkk navê PYD. Baş. Piştî çar sala ji girtina Emîr. Ev çar hezar ket sala pênca. Qedan keteya pênca da. Îro yazdê mehî ket sala pênca. Rehmet lê bavê te. Îro tu çi dixwazî bêjî wa kesê ku ew revandî. Rîsaleta ji war çi ye? Rîsaleta ji war çi ye? Ez recayê dikim hek bi reca be hey em em nikarin bi uslûbekî tal em nikarin. Em dibêjin zanin li ku yê bira ji me bêjin li kî derê ji me bêjin. Kuştinê bira ji me bêjin, dan destê em min bira ji me bêjin, li cem wan bira bêjin, min li asayîşa Qamişlo goya bo me hesrê xwe nanê xwe pev dixwin. Hema li kuyê elmê me bigîn neyê. Adî we kuştibe adî yê. We da bi destê em min adî yê. Li cem we bi adî yê. Bes bira em zanibin. Sê sal e destê min e, layê min destê ya min dewrê dima. Û li hefsê rokê tenê bi qasgirî emîrî rokê min nekir. Sê sal e ha giş digot bi serê te Çiqa qinyata te pir min digot rokê ji roja bê malê. Ev ya nizanim ne heye ne tune. Çar keçik û jina car û el erdê he nema karim qewet nema ez nema karim kişkê jî bimeşim. Haletê anî serê min anî serê kesî. Yanî ere nav Îsraîl be Îsraîl ev tişt li bere nedikir. Gerek rehm li dilê wan keta. Gerek bigotana mehkeme bibe ew lawik. Ka te wa kirî yabo min ji Aldar Xelîl digot yabo wî bînin û ta sûka Dirbêsiyê. Bê yabo zembê te ev bû em hikûmet in em vî tiştî qebûl nakin. Yabo te ev tişt kirî ev tişt kirî ev tişt kirî û min jê re got wela tiştê min got min got na me digot Kurdin ez Kurdistanê Sûrî çêbin em ê li rixbetekê kevin. Min nedî em ê Kurd Kurda bikujin ne Kurd Kurda bidizin em herin nan tune gaz tune xaz tune benzîn tune mazot tune tiştek tune em dên beraqe. Bes Kurd Kurda bidizin ya dayê înşeallah wê baş bibe. Ê min got wek çi heya baş bibe hela me xerab bû. Û Xwedê ev pê sala pêncayî. Çavê min emrê Xwedê û li riya wî ya heyî û ya tune hema bes bira ji me re bipirsin. Heger PYD'yî heger PKK'yî qewla PKK'yî Hege heger hezabê me ene kesê û êd û êd rokê tenê li ber xwe nedan û ser telefonek televîzyonekê negotin li Emîr Hamid wan da çî hîna carna Zagros digo. Bi hêviya hîm gihiştine dawiya bultenê dubare ser nûçe. Em derin ku gavê hevê heftê xwe li me ragirin û va dibê ne cemeyî û her yek ji xwe peyvekê. Çar sal bê ser revandina Emîr Hamid endamê Rêxistina Soz ya Ciwanên Kurd ji aliyê PYD'ê ve derbas dibin û hîn çarenivîsa wî nehatiye eşkerekirin û diya Emîr revandina kurê xwe ji aliyê PYD'ê ve piştrast dike. Rewşa tenduristî ya Fuad Îbrahîm endamê xwecihî ya Dêrkê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di zîndanên PYD de xirab bûye û ji bo nexweşxaneyê hatiye veguhastin. Ofîsa de Mistura ragihand hîn Netewên Yekgirtî helwêsta xwe ji bo Kongrê Sûçî nedaye û Lavrov jî dibêje amadekarî ji bo Sûçî gihiştine qonaxeke girîng. Zarokekî Qamişlo gihişt qonaxa dawiyê ya programa Kurdistan Kids Voice de. Her şad û bextewar bin.